Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me zivistan li ber derya ye. Bi vê yekê jî Ofîsa Sûtemeniyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dest bi belavkirina mazota zivistanê ji bo malbatan kiriye. Her malbatekê 300 lître mazot her zivistan digihêje wê. Vê derbê jî me berê xwe daye bajarê Qamişlo. Em bi sarîca mazotê re di nava kolan û taxan de digerin. Em ê ji xelkê pirs bikin ka 300 lître mazot têra wan dike heta ku zivistana xwe pê biqedîn. Her wiha kualîteya mazotê ya ku dişewitînin ji bo xwe pê germ bikin heta çi astê baş e. Her wekî din jî nirxê mazotê ji bo welatiyan erzan e an na. Temaşevanên me di nava vê xeleka xwe ya îroj de em ê balê bikişînin ser vê li benda me. Merhaba ji te re. Ala serçavê min gelkî xêr. Çawa ye tu baş e? Sax bi rehmet dê û bavê te. Dest pê em te nas bikin. Ez Ehmed Ebû Amir ji vir dibêjim. Ji kîjan taxê? Ji vir ji vê taxa Kornîşim. Îro mazot a zivistanê li vir tê belavkirin. Baş e, hûn wek welatî her serê malbatekê an jî defteraliyekê 300 lîtrî didin. Ev 300 lîtr têra we dike heta ku zivistan bi dawî bibe? Na wallah têra me nake. Wallahî êm hema ez hur dikirim. Par min dor 500 lîtrî hur kirî. Têra me nake. Na wallah. Ji bilî ew 300 lîtrê ku dan te? Ha ji xeyrî 300 lîtrî min 500 lîtrê hur kirî. Na wallah çiqas 700 lîtr min kirî. Erê wallah. Yanî hez yanî di wê ziftana par de te 1000 lîtr xerc kir. Zêdeyî hezarî çawa êm di defter aîlê ne û min teqrîben teqrîben 700 lîtr jî min kirî ez dibêjim ha 700 di defa min kirî carkî 400 û carkî 300 têrî nake wallah. Yarê te yanî xwezî hema wilo zêde bikin piçkî erê wallah. Lîtr bi çi qeysî didin we? Lîtr wî wextî wextê me kirî bi 4200 î bû bes niha bi hatir bûye ez dibêjim ha erê ha ê hur bi hatir bûye erê wallah. Di zivistanê de kêmanî ji bo malbatekê îro roj çi qeyse lîtr lazim e ku têra wan bike? Ê bi xwedê ez dibêjim yanî hema mirîvê gerek 500 lîtrî bidinê de. Ha 500 lîtrî belkî meqûl e têrî bike ha. Ha erê wallah. Na xwe 300 lîtr têrî nake na wallah. Erê wallah. Banga we ji war çi ye ku piçekî di aliyê hem cewda mazotê de kualîteya wê û hem jî piçekî wekî ku te got zêdetir bikin ji bo ku têra we bike. Mazot paqij e wallah. Heya niha ev çend sala tînin paqij e. Em dixwazin ji wa wilo vê zêde kin yanî ji xelkê re xelk jî ku nehin feqîr in. Tune yanî bi 4000 û niha bûye belkî 5200 jî lîtir. A hur, tu behsa a hur dike. Ya hur a biha bûye, a ya hur biha bûye. Yanî kem kemiya wê zêde kin ji xelkê re çêtir e. Erê wallah. Çêtir xelk tune bi war herin wê ji ku bikirin feqîra. Erê wallah. Yanî tu dibêjî malbat bi zorê xwe debar dikin heta ku digihîjin ziftan xelas dibe. A tê têrî wan nake wallah. Êm bi xwe têrî min nake. Yanî êm du sobe ne û ya hemamê ye têrî min nake wallah. Ji ku têrî dike 300 lîtr têr nake. Erê wallah. Çend malbat li cem te ne? Em di do ne. Do ne, di malbat in. Ez û keçika min in. Di malbat yanî 600 lîtr ji we derdikeve? Ha, 600 lîtr ji me re derdikeve, 600 e. Ser wî 600 î jî te 700 ê dikirî. Wallahî min 700 par kirî erê wallah. 700 ê hur min kirî erê xwedê. Û ev 300 ê gok didin we her serê lîtrê çi qîsî ji we distînin? Belkî nizam 1100 e, nizam çiqas e. Ez bêjim 1100 e. Ev nirx ji bo we baş e? Baş e, na na baş e, se'rayê baş e yanî heqê baş e. Bes xwezî zêde kin, kemiya wê zêde bikin. Bikin 500 lîtr her malê yanî belkî têra wa bike. Erê wallah. Baş e. Saet xweş. Wey tu sax Rebbî, saeta we jî xweş, rehmet dê û bavê we, tu sax bin Rebbî. Çawa yî tu baş î? Sağ ol, spas ederim. Ez bikim te nas bikin? Çekdar. Ez tê naskirin navê Çekdar. Ser çava. Baş. Niha mazota zivistanê belav dikin. 300 litir her malbatekê 300 litirî didin wan. Ev 300 litir ji bo we baş e, digihîje heta dawiya salê. Erê baş e yanî baş e tê fede. Yanî hûn xwe pê diqedînin heta ku sal xilas bibe van 300 litirî. E baş yanî 300 litir kafî ye. Baş e. Li sera mazotê her litrek bi 1100 wereqî didin we. Ev seer ji bo we baş e meselen buhayê erzan ji bo we? Na wala erzan yanî tiştekî erzan nemayê. Mazot baş sera ye haliyen. Yanî li muqabilî ahur hûn ti carî we ahur nekirî ji bilî ku eva ku digê we 300 litir. Na me nekirî. Bes a hevala belav dikin ev tenê bes. Baş e. Ev 300 litir baş heta ku hûn xwe ziftanî xilas bikin yan jî banga we ji aliyê têkildar ew e ku ji wer zêde bikin piçekî bikin 300 400 litir. Xwedê ser malbata dimîne. Hinek yanî kêm zêde hebe ev di wê hevala yar. Malbata we çend kes in niha? Em şeş in. Şeş kes 300 litir ji bo wan baş e heta ku ziftana xwe pê derbas bikin. Xwedê baş têrê dike yanî. Çend saetan soba xwe vêdixînin? Di alî ziftanê de bi taybet. Xwedê ma sobe pêketî natafiye. Gelek spas bo te. Ser cema we. Merhaba ji te re. Çawa yî? Dest pê em te nas bikin? Em te nas bikin? Ez Mihemed Sebitlam û hatinê vir im ê hevala re. Niha mazotê diwezînin, mazota ziftanê ye. Her malbatek 300 litrî didin we. 300 litre têra we dike? Elhemdulillah meşê xwe teala çê dike. Elhemdulillah gelkî baş e. Gelkî baş e yanî heval tixsîr nakin Xwedê qewetê bide me we tevdî Rebbî û memnûn ji we. Malbata we çend kes tê de ne? Malbata we çend kes tê de ne? Em do em do teqrîben niha ne. Cara kêm dibin jî dirin êk dirin na mala dira hewlo. Di her salê de bi belavkirina mazotê çend litir diger wan mala we? Mala me 600. Du defter aileyê ne? Du defter aileyê ne. Baş e. Ev têra we dike? Elhemdulillah têra me dike. Ji kis Xwedê bi xweza hevala û camêrê wek te û hevalê me hûn sax. Sera mazotê ji bo we baş e? Gelkî baş e sera wê. Çi qîsî didin we her serê litirekê? Welleh nemazan bi serzan baş e gelkî baş e. Gelkî gelkî jî. Baş e. Kualîteya wê cewda wê hûn çawa dibînin? Yanî mazot baş e ne baş? Gelkî baş mazot jî baş elhemdulillah. Hûn rojê hûn rojê di wextê ziftanê de hûn rojê çend saeta soba xwe dişixulin? Cana debû wek dir, cana debû nîvek, cana do hesbî şixul, cana nare hema wilo. Erê. Cana kes li malê tune yî jî. E. Em ê wilo ne yanî erê wela Xwedê ji we razî be. Ba banga we ji aliyê têkildar çi ye? Got piçekî di aliyê Litrê mazotê de piçikî bilindtir bike meselen piçikî zêdetir bike. Eywa ê ew zanin çêrkon û ew ji me çêtir zanin û xwe teala war bi çilo dikin ew zanin. Baş e. Saeta te gelkî xweş be. Sax be Xwedê ji razî memnûn ji we û çîka we qenata we. Xwedê qewetê bo te. Merhaba ji te re. Ehlen serçavê min roj baş, saeta we xweş be serçava. Ez gelkî baş im, sax be, Xwedê ji te razî be. Dest pê kem te nas bikin. Mamosteyê fîzyokîmya me 33 sal muteqaeda ne û ez muheyem herim Cama Rojava inşallah îsal. Serçava mamoste. Îro mazotê belav dikin, mazota zivistanê ye, ya germkirinê ye. Her malbatek. 300 lître didin wan. Dest pirsa ku dest bikin bikin ev 300 lître besî malbatekê ku xwe pê debara xwe bikin heta zeftan dawî bibe. Walla dimîne ser hesebê ededê aîlê te hinek aîle gelek hinek hindik in yanî kemiye her kemiya ser di defa 400 litre baş e. Ke 300 walla hindik e yanî 400 mantiqî ye. Eh. Dibe 800 litre. Ser defa yanî 800 litre. 800 het 800 heta hezarî wê besî malbatekê be. Bes be wê bes be 800 baş e bes e. Bes jew hezar be saeta xweşîn çêtir e. Wê malbat pê ziftana xwe derbas. Wê pê ziftana derbas ke û mirtah bin û bi hacetî ti zurufê xaricî nabin nîhaiyen. Baş. Kualîteya wê çawa dibîne? Wallah par defa ewil baş bû, defa da piştî redî bû. A îsal min dît ana baş ne xerab e. Bes ma cê çêtir heye. Bi îtîbar mala zarok heye ji teala li zarokan dikin gaz tê de heye. Bi ez mamosteyê kîmya me. Xwe tu mamosteyê kîmya ez ê vê pirsê ji te bikim. Niha wekî te got te got zeyt nav de ne, mewadên dîtir di nav de ne. Bas di dema şewitandinê de ev yek çi tesîra xwe dike? Ev gelkî li rêetiyên dike zaroka, hesasiyê bi zarokan re çêdike. Em mezin teala li me dike. Ev bi îtîbar ev gaz mîtan tê de ye, gaz îtan tê de ye, propan tê de ye, gaz botan tê de ye, gaza resas tê de ye. Xas ev resas teala li rêetiyên dike, ser zarokan dike. Baş. Yanî ev yek hem li ser bandora xwe, tesîra xwe li ser mirov heye, li ser însan jî heye, li ser tebîetê jî, li ser xwezayê jî. Ser tebîetê jî heye, ser heywanatê jî, heta ser dikare bêjî ser nebatata jî heye. Eh, wan zer dike, pelka zer dike. Çima ev resas tadê lê dike. Bes bi dercê ula em ser ser zaroka tirsin, ser zaroka tirsin. Eh, xasa rîetên, nexweşî jî dike. Eh, bizabit, bizabit. Eh. Banga te ji war çi ku kualîteyê baş bikin? Çi çi lazim e ku heta ku kualîteya vê mazotê baş bibe? Eywa taban jê dibêjin emî tenqiyê jî bin. Tenqît mazot û tenqît mewad taniyê. Karin merhaleyê zêde bikin. Nas kir. Heta mada paqij derkevbinî biwezînin. Em karin karin carî bişîn pê me em werin lê binerin xibreta me heye kîmyatiyê de em karin wela biwezînin xelkê biwezînin. Xweda newek rediyên bê xwe bisekînin ana ya ne baş e. Ev newaya ne baş. Beraqa beraqa va mal marûf e beraqa werin cem mamoste Xalid bi ka siyarê bîne zî war werim ez ê bê ev newa rediya ne redî. Em na. Wa dengê te diriya bernameyê me re wê here wan jî û xwe tê bê naskirin ji ser bernameyê û eger pêwistî çêbû jî dikarin bişînin tu te. Saet xweş Rebî saet xweş. Wala gelek meqal mir çêbûn li sûkê jî xeyrî sûkê jî bes mişkile di montacê de bi îtîbar ez temsîl şexlîm 10 sal e di montacê şa dikin hinek iştigalî diqusînin ez reca min şo heye iştigalî me nequsînin. Wê bername wê hemî derkeve. Baş e mamoste nirxê we çawa dibînin sehra mazotê? Sehra mazotê wala pişkî biha ye. Bi îtîbar mujtemeyê me çi yê giş zî beledê me zîraî ye. Wisa zîraet nehat mûsim nehat fe alim pişkî wed'ê wan taban e. Û yek bê wala yaxî ahlî jêr çînin. Ma çira em ahlî wan ji wan çînin? Belkî eşra min ahlî wan neşt. Bes ê din mujtemeyê me gelkî feqîr e. Û zîraet nehat mûsim gelkî kêm bû wed'ê îqtisadî pişkî alimê taban e. Bikarin ja vê ji bikîn ve mesûliyê me hevalê me delal bê inu pişkî zurfê van watan biqedirîn. Du imkanî hebe ser imkanî înşallah imkanî hene jî. Xwe wê diriya bernama me re wê dengê te here aliyê berpirs jî û wê li te jî guhdar bikin û yek ji sê wan derkeve ji te re alîkar. Ser çavê ser serê min saeta xweş bi Rebbî. Di dawî de banga te dixwaze te dikare tu çi dixwazî çi bibêje? Wallah wek min ji te re got yanî new'iya wê baş û se'ra wê baş û saeta xweş be. Ev du mulahazeyê me ye çên. Û ev mulahaze salihê wê ye teban dibêjin ji bo xelk ser me neştexilin. Em bi îtîbar belediyê me bi bîdayê tetewurê. Merhelak bîdayê em naxwazin ji bîdayê ji serpêkê de serpêkê de bê wellahî mazotan wilo yî û xelk ser me em qebûl nakin kes ser me biştexile. Gelek spas bo te. Em qudwê ne ji xelkê re ji vî mujtemeyê hanê re. Em dixwazin em xetwa me îcabî be. Saeta xweş be. Û ji we re û Xwedê beledê me heyva himayet bike inşallah ya Rabbî hûn sax bin Rabbî. Merhaba ji te re. Hela ahla ve sehla. Çawa tu baş î? Baş im sağ xwe te fên. Dest pê em te nas bikin? Wala ez ca Abdulganî me. Navê me Emîra ye. Ji taxa Kornîş e. Erê wala ji Kornîş im. Baş ser çava ye. Ay sağ. Baş e îro mazotê belav dikin. We new'iya mazotê çawa dît baş e ji bo we? Bi Xwedê têra me nake, 300 litrî didin me têra me nake û bi Xwedê bihayî jî. 300 litre têra we nake? Erê wela têra me nake. Bavê zaroka betal e, rûniştiyê, nexweş e. Û têra me nak. Û çend kes di malbatê de ne? Xwedê em şeş heftek in. Erê. Wê teqrîbiyen çend litre tê têra we bikin? Sê. Hema 600 litrî bidin me wê têra me bikin. 500 litrî bidin me belkî têra me. Belkî ha hîn jî têra me nake bes yanî wilo. Ê wela 300 hindik e. Di ziftanî de hûn rojê çend saeta soba xwe dişixulînin? Sar bim venamrînin. Erê wela. Sar bim venam zarokê me biçûk in lawkekî me nexweş heye. Erê wela em nikarin em vemrînin. Te behsa serê kir te got buhayê. Sera her litrekê ji bo buhayê 1100 were. Ê wela ji me nayê merov feqîr bi zehmet e. Ê me ne wilo ye. Erê wela ez ji bo wilo dibêjim. Daxwaza te her litrek çi qîsî bidin we baş e. Ê wela em zabera piçkî kêm bikin. Wa 330 te dî 300 litre dayê me 330 hezar dibe sendin. Ê bera piçkî hema kêm bikin însanê feqîr ji wan nayê. Ma ne wilo ye. Erê wela wilo ez vê ya dixwazim. Daxwaza te ana ji aliyê berpirs diriya bernameyê me re ew ku piçekî ji wer zêde bikin. Zêde bikin ji me re. Hinkî din zêde bidin me hema têra me bike heya taliya wextê. A gi rona jê sar me em heya bi şev jî venamrînin. E yan a gi xweş bi em em vedimrînin. Ma ne wilo ye. Erê wela. Xaseten xaniyê çemento de sar e. Cemidî wela. Erê wela cemidî. Em ê dengê te bigihînin wan û bera. Zêde bikin û piçkî kêm bikin serayê. Sera wê kêm bikin û hem jî bereqe piçkî ji wer zêde kem ye. Mazotê ji me re kem yayê. Ser çavê din gelek sax bi quban. Wey tu sax bi Xwedê emrê te dirêj bike. Xwedê we bo fiqîne. Sax bi ya. Hela serçavaya bû sax bê. Çawa tu baş î? Sax bê baş elhamdulillah. Te xelkê vê taxê? Ekîd em taxa Kornîş in, komîna Şehîd Orhan in. Îro mazot li vir belav dibe, mazota zivistanê ye. Baş e, hûn rewşa vê mazotê çawa dibînin? Ji aliyê kualîteya wê, cewdeta wê baş e? Xwedê zanê a bi nisbê vê mazota vê nakê re hê me neşixulandiye bi rastî jî kê. A yek bi rastî bêje bes xuya ye ino mazota wê nakê baş. Ser cewdeta wê nakê no xuyayî ye ser ino meselen dibînin hinkî wilo zelalbûn tê de heye ew nakê baş e a. Ana ke miltaxê digeriyan hineka gazin ji a sala çûyî dikirin. Digot a sala çûyî wekî zeytê di nav de bû ne baş bû. Ne bi Xwedê ne ber yek wekî hineka gotî yek ber di rastiya xwe de bê. Def'en hebûn, def'en hebûn bi rastî jî kê ne baş bûn ema ma def'en jî hebûn gelekê wana kê jî kê gelekî baş bû. Hena baş bû. Bes çi barî no ke va misfayê êg û hedîs gotê kerrandin jî kê Hema mazot çiqas bêjî kê ne weke van mesafeya nakê baş e no heye. Heye ki vê nakê jî kê bêjî ha. Baş e. Mere ger mero hevrûkirinekê di navbera her du salan çêke, a îsal baş e ya a sala çûyî? Ne niha dîsekê me got heval mesela me ji ku dê dê de ye hê me neşixulandiye. Ser xuyayîneyê nekê me. Ji lênerîna wê. Me lê yanî tê dimêzênê yanî no paqij e yanî baş e. Bes hingê ew ku werê şixulandin yekî bêhtir yekî bikarê bêjî wela ev mazota ha nakê jê çêtir e wele ne çêtir e. Ema ser zelalbûna wê nakê dimênê na na yanî baş e. Na na baş e. Ser me neşixulandiye bes ser nerîna ku em lê dimêzênin baş e yanî. Ez werim ser kemiya wê. 300 lître besî malbatekê ku pê debara jiyana xwe bikin mesela heta zivistan xelas bi. Xwedê ku em di rastiya xwe de bin, pirsgirêk di ku dê de ya. Niha malbatên jê hene gelekê malbatê me, gelekê wan a kê zarokê wan biçûçik hene. Ev zarokê biçûçik têra wan nake ku zarokê wan biçûçik hebe têra wan nake ebeden. Ew zehmet jî kê derbas bikin zistana xwe ku vê kemiya ha nake. Ema êdî bê êdî meselen zilamê hinek mezin bi di umir de û xortê wan nake bin ne zarok bin û diqeninênin. Hêdî hêdî pê dixin, nelazimiya wê nake bi hinkî tavik derkevê ema di rastiya xwe de bin yanî dikarê bê serê 70% têra va malbatê me bi rastî jî nake. Na wallah, na wallah têrê nake. Miqdara herî ku besî wan bi heta ku sala xwe pê derbas, zivistana xwe pê derbas bikin. Çi qîse besî malbatekê? Heger ji şeş, pênc şeş kesan pêk tên. Yahu ew bi xwe nekî min 400 450 yanî Heta 500 jî. A 500 jî ke ev nake yanî baş e yanî. Û dûvrekê rewşa ser vê zivistana me dimêne. Zivistana par çûyî ne ew zivistana wilo bû. Baran tune bû, kêm bû, weke dibêjin kêm bû. Yanî alemê xwe pê de fişand yanî. Ama îsal jî kê em nizanin ser cemedê dimêne. Carna jê serma dimêne heta piştî adarê jî kê. Ha, piştî heta piştî adarê jî dimêne. Ama carna jê serma jî kê ji heva yazdeha jî kê tê tê me ve heta wê nake. Ka yazdeha, dozdeha, pênc şeş heyv ji ku têrê nake 300 lître ebeden. Bi taybet jî kesên ku di malên çemento de bin ew bêtirî xwe gerek soba wan 24 saet vexistî be. Erê niha mesela va te anî ser ziman jî kê ke mesela na xaniyê me ê exlebê vanak ê li vir jî kê ne ehlê gundan e. Hemikê jî kê bûne şiqa, bûne xaniyê em bêjin erebî ne, heme çemento ne. Ew ew ji xwe saeta ku tu tefênê pênc deqe tê re narê te dît ku ew nakê bû çi? Bû sermaya, serma, serma. Û kehrebe jî kê kêmabûna kehrebê jî heye piştî vê faşiya Tirk jî kê li li va mihetê me yî kehrebê jî xistin bi rastî kehrebe ser vê mazotê maye. Ê ev mazot vê jî hêviya me heye heke niha 300 lîtreyê niha ki va malbatê me dane wana kê acil weke gotî rast em bû hêva sehêva yekê wana kê ew jî ke bermîleke îzafî de bane vê miletê me gelekî baş bû. Na na gelekî baş bû wilo jî. Eger kehrebe jî hebaya pê sixanê xwe wan vêxistana biçekî wê ser wan sivik bikirana. Erê ne me niha me got got kehrebe jî kê hebane meselen carna jî got saeta kehrebe hatibane jî kê ew jî kê sixane ya. Niha em hinekî ava xwe yî kelandî mesela germ dikin ser vaporê wana kê ser mazotê vaporê mazotê wana kê çêdikin wa jî îstemal dikin. Ê nîne kehrebe jî kê tune ye. Himet miletê me dide ser çi? Ser mazotê. Ya ev nake pirsgirêkê me gelekî jî bi rastî. Em werin ser sera mazotê. Baş e sera wê? Ne, sera mazotê bi nisbê bi nisbê ji vê dolarê ku çê û tê ne ne maqûl e. Em nabê ne baş e ji kê û nabê ne baş e ji kê bes maqûl e yanî ser vê ku dolar çê û tê ji kê na na baş e baş e. Ji bo malbatek ku dexlê wan mehdûd bin jî baş e. 300 lîtir nizan behsa 330 hezarî dikin. 330 hezar dikin a 330 hezar dikin. Ne ne gor em vê mazota na mesela mideem tê ji ji ehaliya re yanî ne ku mesela mazota siyara re ye ne mazota mesela ji traktora ye ji wanakê re ev ew firna ev nake ji bo malbatê ne sara wanakê bi rastî jî kê baş e. Maqûl e yanî maqûl e. Yana dolar jî derdikeve wereqe dimire, dolar derdikeve wereqe hinkî xurt dibe. Yanî ev wodayê istiqrarî jî kê bi nisbê yanî ke emnî ser vî bajarê me jî kê hemikî jî kê ev hemî jî kê dora xwe jî dileyzê. Ema miqabilî wê nakê sara mazotê na na rind e yanî baş e. Di dawî de banga te niha çi? Di riya bernameyê Dorbîn re em bigihînin aliyên berpirs. Wallah hêviya me heye Ekîd hevalê me texsîr nakin. Bi nisbê ji ku heyvayekê wanakê mazota vî miletê henakê xilas kiribane ji mesela kam kes xelkê Qamişlo ne xilas kiribane heyvayekê wanakê malbatê me bermîleke dî jî kê ew sed litrekî dî jî kê îdafî dabane vî miletê me jî kê gelekî baş bû. Heseb rewşa em dîsekê wanakê nabê ser dextê wanakê bes Ser rewşa zivistana ku miletê me bikeviyê de û Xwedê Teala înşallah vê zivistana îsal bi xêr û barî bê înşallah û barana xweş bê û berf bê Xwedê bi Teala bike înşallah. Gelek spas bo te. Sax bê, serkeftin bê înşallah. Sax bê. Merhaba ji te re. Ela seçava. Çawa yê tu baş ê? Dest pê em te nas bikin? Welat Fars. Ji taxa Kornîş. Ji taxa Kornîş e. Baş. Niha mazota zivistanê bela dikin, a germkirina zivistanê. Baş e, her serê malbatekê 300 lîtrî didin wan. Ji bo malbata te 300 lîtr tenê bes e ku zivistana xwe pê biqedîne. Na wele 300 ne bes e. Mazot 300 lîtra kesî nakire. Milet giş bê mazot dimînin. Ewla wextê em soba vedixin dawiya wextê em virin axur dikarin mecbûr in. Ê zarokê hebin, ê nexweşî wî hebin, helatê nexweşî cem wan henin silsile têra bi kesî nake. Bi taybet kesên ku di malê çemento de sar e, bi taybet heger ku sermak zêde hat ew yanî pêdiviya malbatê bi pêxistina sobê heye. Erê ekîd roj rojê dinya sar bû malê çimoto bin û kahrebe jî tune yê enterîk jî tune yê taban ê mazotê îstemal bikî ji barî. Bi taybet heger kehreba hebaya piçekî wê li ser aliyê di sivik bikiraya. Karebe enterîk hewaya sivik ba ser mazotê belkî têra milet kiribaya bes maneta vî xwedî karebe tune yê mazot têra milet nake. Baş e. Hûn cewda mazotê çawa dibînin kalîteya wê? Xwedê cewda mazotê cana jê sahrîn jê mazota û qenc in û sahrîn jê mazota û ne baş e. Malbatên jê gelek malbat çile gazina ji mazotê dikin. Dibe mazota me giran e danakeve zikê deba danakeve cemidê tanaskir sobê wan dixetimin edem dibin ji cewda mazotê taban ew jî. Ev yek çi bandorê dike, çi tesîrê dike? Xwedî tesîrê dike, sihiyên ji tesîrayê heye, ser milet bêhna yî nexweş e. Ev soba hene di zikê vê xurfê dişixule bêhna yanî zarok nexweş hene bêhn dikin bêhna mazotê gelkî nexweş e. Mazota ne baş be. Baş. Sera wê bi çi û çawa dibînin? Sera wê bi sed û 1100 wereqe heserê li tirekê. Sera yê baş cuda ye, sera yê baş e. Bes em cudayê em cudayê dixwazin û em kemiyê zêde bikin. Baş e, te behsa kirîna mazota ji derve kir. Sala çûyî te te mazota ji derve kirî? Ji bilî ewa ku giyabû te. Sêsid lê têra me nake. Ê me di haleyê nexweş li cem henin. Cam û bavê me nexweş in û zarokê me hûr in, ew jî nexweş in. Sêsid lê têra kesî nake. Civa em mecbûr em axur bikerin û kerî jî û gelek malbata kerî ne min tenê jî. Kêmanî çi qey seşte lazim ku pê ziftana xwe xilas bike? Ê bi Xwedê ê me ana wek dibêjin ê haleyê nexweş li cem wan heye yanî belkî. Rewşek wan ê cuda heye. Rewşek cuda heye belkî yanî sê bermî ji te re wan neke. Îca em xwe pê diqedînin. Te nas kir çawa? Sêsid lîtreyê min ji me re derkevin û em hor ji dikarin heta yala em pê ve diqedînin. Yanî malbat eqelê şî gerek du bermîl sê bermîl bidin wan. 600 lître yanî. Eqelê şî gerek 600 lître be heta wan çileyê wan pê xilas bike yanî. Banga te niha ji rêveberiyê çi ye? Aliyên rê aliyên mesûl, aliyên têkildar. Got piçekî ji wer zêde bikin. Ê wela banda me ev e wek te got me mazotê piçekî ji me re zêde bikin û cudayê hîn baştir bikin em ev tişt piçekî din naxwazin ji wan. Em ê jî dengê te diriya vî bernamecê xwe re bigihînin aliyê mesûl. Em ê ji wan bêjin halatên istisna hene gerek bi wan alîkar bin. Malbat bi awayekî giştî jî hêvî dikin ku piçekî kemiya wê bilind bikin ji bo ku têra wan bike heta zivistanê. Erê wela ev banda me ye ji xwe em piçekî din naxwazin û kemiyê piçekî zêde bikin û cudayê piçekî baş bikin û xwe piçekî din ji wan naxwazin. Saeta we û saeta wan xweş. Gelek spas. Dest te sax be. Merhaba şere. Ehla ve sehla ser çava. Çawa tu başî? Wallah saxim elhamdulillah baş. Dest pêkin te nas bikin? Ez hevalê Semîr im, serokê Komîna Şehîd Qehtan im. Baş. Îro mazota zivistanî li komîna we tê belavkirin. Aliya tewzî'ê çawa ye? Belavkirina mazotê bi çi awayî tê kirin? Bi Xwedê heval ê me tensîqa me bi lijna xedemî a xedemî yê Kornîşê te got erê ew mazot tê wê dekê û mer dişexile ji mer dişêne yanî em jî bi lijneyên xwe tînin lijneyên xedemî ê me em Komîna ne. Ê komîna lijneyên xedemî yê komîna em Navê şofêr dibin û reqema siyarê û kîja gazî û kemî çiqas e û em wiha dadixînin şari bi şari em divê xeyo yanî tefrîqê nekin bêne ey benî adem bi dorê mal mal deriyê waxînin bidin wa û em divê deriyê me ji wer vekirî ji milet re teban ey biskirêgidanek çiştik bi wer derkeve ilmetî me bikin ku ailtî ki ser we hebe em cahiz in deriyê me ji wer vekirî yanî gava ku ca wilo tiştê ji me tê em texsîr nakin. Beriya belavkirina mazotê xelkên komînê tên vê derê pelkê xwe dicedidînin yan ser rêya sala çûyî distînin? Bi Xwedê heval ew haliyan tînin cem me bes wilo piçikî ana defterê mişkila em dikevin wilo minaqeşa de piçikî wê wê defter ji min lazim e ya hewî ji min lazim e û em dibê ya cema'a le'no ev na Wek ku biryar ji me re hatî meselen sahibê eleqetê divê hewiyayî bû, defterayî bû, bîtaqayî bû heta ku bifeale ji te re. Yanî ana carna jê wê bê yek bîtaqa xwe deyne cem me. Yekûn piştî 10 ro dime şandî hat axir çî merfûdatî dibê ka çima hewya zewc nehatiye. Ey cay bike qîş qîş. Ya axî çê nabe. Leno wilo ji me re hatî gotin em jî wilo dinefizînin yanî. Te got niha deriyê komînê ji giliyan re vekiriye. Niha meselen welatiyek gazinê ji kualîteya mazotê bike, ji cewda mazotê bike. Wê berê xwe bide komînê. Ey mişkilêdanek pê derkeve bê komînê em ê teban îca em ê bi meclisa xwe konîş re bişexilin ê xedemî ê ku bi mesûlê xedemiyê em ê pê re rûnên mesela mişkilêdanek hebe em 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 hel dikin yanî. Baş. Hûn her sê malbatekê 300 lîtrî didin wan bi nirxê 1100 wereqî. Her mal her mal 300 ser mucbê bitaqayê ma zîde nikare bide ma kay zîde bide şikir dike ma bitaqa wek jêr xesisî wê bidê. Baş. Gelek mayî hûn taxê xwe xelas kin, taxê Kornîş. Xwedê ana min dişorin bes mişkile çîro bitaqa teqata tên. Yani ne wilo sêrî em yani ana malek di mal sê mal şarekêne. Pênc mal şarek din yani ne wilo mesela tê tê kev şarek de serî heta serî bigirin lano bitaqa hemû bi hevdor nayên. Lano millet jî bi hevdor nayên. Ma an va ana va ana defak cahiz kirî ana zerim biselimînim mehruqata. Di dawî de tu bixwaze tiştekî bêje li ser ya bernameyê. Na saeta we xweş xwe tiştê ji me bê karê bê pîşa me em înşallah bikin û serkeftin Serok Apo rê û înşallah hûn bi xêr û selamet. Serkeftin ji bo we jî. Ehlen û sehlen. Belê temaşevanên bernameya Dûrbîn piştî ku me gera xwe bi belavkirina mazotê li nava taxên bajarê Qamişlo ve me xilas kir. Vê carê jî me berê xwe da Rêveberiya Komîteya Sûtemeniyê li bajarê Qamişlo. Em ê zanyariyên zêdetir di derbarê belavkirina mazotê li bajarê Qamişlo de bi çi rengî ye. Hinek hene yanî koçber li vê derkê ne, koçberên Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî li başêr bi cih dibin. Ew ê çawa bikaribin mazota xwe ya zivistanî bi dest bixin, çi rêwresm an jî çi pêdivî pêwist in ku bi dest bixin. Her wekî din jî de hinek mal hene dê û bav ne hazir in, zarokên wan çawa dikarin mazota xwe ya zivistanî bi dest bixin û gelek rewş hene ku wê çi lazimî heye, çi pêdivî heye ku bikin heta ku mazota xwe bi dest bixin û Bi giştî belavkirina mazotê li bajarê Qamişlo bi çi awayî tê belavkirin? Niha jî em ê van zanyariyan ji Rêveberê Komîteya Sotemeniyê ya li bajarê Qamişlo Rêzdar Mihemed Ehmed werbigirim. Rêzdar Mihemed merheba ji te re. Merheba ser çav. Çawa in baş in? Baş in spas dikim ser çav. Destpêkê pirsa me ya yekê niha belavkirina mazota zivistanî li bajarê Qamişlo çawa tê belavkirin, li ser çi asasan tê belavkirin? Destpêka meha şeşa ji vê salê sîstema belavkirina mazotê li bajarê Qamişlo hat belavkirin. Wekî bajarê Qamişlo jî nûka sîstema avakirina meclisa jî tê de hatiye avakirin, heft meclis di di nava bajarê Qamişlo de. Wekî bajarê Tenûrî û Girbawî jî her du jî ev jî girêdayî Qamişlo ne. Rêveberiya Sûtemeniyê ew kire di hesabê xwe de destpêkê em ji derdorê Qamişlo dest pê bikin ji ber sibe got kevê di çile de rê nexweş in heriya ji bo ereban nexweş e ji bo sahrîja bigihê wana destpêkê me ji derdora Qamişlo dest pê kir wekî Girbawî û gundê girêdayî wê ne û Tenûrî jî gundê girêdayî wê ne piştî em bêjin ewna zêdeyî mehekê em di wana de man em me xwe berda Nava bajar bi xwe de meclis meclis, her meclis jî komînê wa hene. Wekî Meclisa Qamişlo eleqedar di navbera me û va mecalisa de weke Komîta Sotemeniyê ya bajarê Qamişlo têkiliyê me bi hev re hene, tekmîle hene. Meclis meclis me dest pê kirin. Dîsa me ji hewîrdor ve dest pê kir. Taxê me Cûdî, Enteriyê, Qudûrbek, Aşûriyê, Hilêliyê, Xerbî û ya Talî jî Kornîşt. Me kornîş me talî ji ber ku hijmarê wê herî zêde û kornîş zêdeyî 23 hezar mel yanî li gorî. Îhsaiya talî 23 hezar malbat tê de hene. Ji li gorî karê ku niha hatî kirin 66 hezar malbat me zêde derbas kirine bi 755 a. Belavkirina mazotê jî em gihane hejmara zêdeyî 44 hezar malbat û 341 nîzîka 13 milyon û 300 lître mazot li malbatê Qamişlo va heta niha hatiye gerandin. Yanî we taxên bajarê Qamişlo teqrîben we bi dawî kirine, tenê taxa Kornîş maye niha ka hûn lê belav dikin an jî çawa ye? Na, Kornîş jî tenê çawa em bêjin wekî meclis jî û wekî rêveberiya komîtê jî zanin meselen dema dest bi vê karî hate kirin bi çêkirina bîtaqê ve welatiyan hinek jê belkî dema got me de em ketin taxê wa de hinek jê belkî ne li vir bûn. Karê wa li Şame hebû, li dera hebûn, hinek jê ne hazir bûn, hinek jê ne ew nabûn. Piştî me xilas kirin em wana jî dîsa kom dikin. Kornî jî wekî wana. Me got hejmarê herî zêde ji ber di vê dawiyê de piştî hilweşandina rejîmê ew gund din li wê dê hebûn ne di bin siha Rêveberiya Xweser de bûn, ew jî tevlî me dibin, ew jî eynî sîstemê em jî wa dibînin welatî xwe, mazotê wa jî tê belakirin. Yanî em bêjin wekî Harit, Tey, Zinûd evna bûn tevlî Kornîş dibin, belkî hejmarê Kornîş hîn zêdetir bê. Teban em bêjin wekî dewreya xwezayiyê jî hin kes in jiyana xwe ji dest didin, ew malbat kêm dibin, hinek jê nû çêdibin, hin zarok nû ew tên zewcandin, zarokê ew na, ew na jî hesabê yanî em bêjin hejmar em nabêjin tam 23 ye, kêm zêde wê çêbibê. Kornî jî heta niha em bêjin me zêdeyî 85 heta 90 setî me ji wekî kornî ji xilas kiriye, hîn ew na dimînin, yanî em bêjin heta dawiya vê mehê em ê wa jî bi dawî bikin wê bitaqê wa jî werin çêkirin. Baş e. Te behsa meselekê pir girîng kir, kesên ku nû dizewicin an jî kesên ku dê û bav ne sax in, ew zarok çawa yanî çi çi pêwist e ji wa zarokan re ku bikin ku misteheqatê xwe bigirin? Ew em bêjin Meclisa Tenfîzî û Rêveberiya Sûtemeniyê berî 15 roja wek komcivînekî xwe çêkirin li ser va kesa nîqaşê wa çêbûn ew na gihan sîstemek niha ji me re derxistine dibêjinê de nemûzecê reqem 13 li gorî wî nemûzecê 13 kesê mektûmil qeyd em bi xwe weke dibêje kesê ehlê Qamişlo ev kesê mektûmil qeyd hî dema rejîmê de hebûn ev kesa tiştekî wan tune bû Ne hewî, ne tiştek, ne karîbû tiştekî ser navê xwe deynî. Ew ew tişta heta niha hîn dimîne kêmekî em bêjin ne wekî hejmara berê. Ew na ev sîstema nemûzeca 13 ji bo va kesa ye. Ew kesê me digotin wa mektûmil qeyd û ecnebî ev wê ji wa re û ev kesê em bêjin wekî dî ê dê û bav ne hazir in. Bav miriye, dayik çûa jiyaneke xwe nû meselen ji xwe re tevlî bê yan vegeraye nav malbatê de. Li gorî wan ji bo wan jî ew jî sîstemekî cuda tê çêkirin. Yanî em wekî xwestekê rêveberiyê her malbat, her welatî bara wî na ji ev mazota ku hatî xesandin ji wan re wê bigihê wan li gorî sîstemekî ew jî niha em û Meclisê Bajarê Qamişlo ser sîstemekî em ê lev bikin wekî rêveberiyê jî derxistin ew sîstem dê em bijin em wekî Qamişlo eleqedarê xwe meclisê re ser wê sîstemê em ê bi hev re alîkar bin. Ez bawer im destpêka hefteya bê de em ê dest pê bikin. Baş e. Rêzdar Mihemed, niha gelek koçberên Efrîn serê kaniyê jî li bajarê Qamişlo bi cih dibin. Ew bi çi awayî mazot li wan tê belavkirin, misteheqatê wan digihîjin wan? Belê, em bêjin te dît dawiya meha di 2024 a de ev hilweşandina rejîmê de ev desthilatdarî li wê derê çêbû. Malbatê me yê Şehba û Efrîn destpêka ku ji wir derketin berê xwe dan Rojava ew başûr bakurê bakur û rojhilatê Sûriyê. Di wî wextî de jî dîsa rêveberî li wa kesan xwedî derket. Par ez karim bêjim te zêdeyî 4500 malbat xwe tevlî Dîsa em bêjin hatin bi aliyê Bakur Rojhilatê Sûrî de. Di wî demê de jî dîsa rêveberî muxasasa ji war wekî welatiyên yê Rojhilat Bakurê Sûriyê yanî hatin li wê derê wekî wana eynî hesab bikin her malbatekê her yekî ew 300 litrê wana gihawa vêca em bêjin ew kesa gelek ji wana hatin dema derket koçberî dest pê kir tiştê xwe li wir hiştin. Yanî ne defterê xwe ne yanî ne hewiyê xwe yanî ev tişte bi war nebûn. Yanî ew jî kete di hesab de wekî îhsa navbera mecalisa û komîte wana hatin çêkirin. Her malbatekî jê kaxetek em jê bijin îhsa hate çêkirin. Ew acil bû ji ber hewce nedikir kom bibin û ew bibin wê dereng mabana. Yanî acil îsafî ew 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 gav dan. Lê îsal ez bawer im belkî ew gav dîsa bimînê nemînê ez nizanim lê wê telîmat ji me re bên. Te dî em wekî Komîta Sotemenî em cihek tenfîzî ne. Biryar ji me re tên, em wê biryarê pêk tên. Meselek din heye, min dixwest ez pere parve bikim. Îro min nav xelkê jî digeriyan bi rastî jî. Gel gazinan dikin. Yek jê ji kualîteya mazotê ya din jî ji kêmbûna kemiya wî. Dibêjin 300 lître ji bo malbatekê heta ku zivistana xwe pê derbas bikin pir zehmet e. Ji ber ku hinek malbatan hene şeş heft kes in di vî alî de. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Çi di nav destê we de hene? Ji ber kualîtiyê bi rastî niha gazin wekî em bijin komîte ti gazin ji ber nehatine taybet îsal. Yanî îsal dibêjin madeya ku tê belavkirin baş e. Yanî ya îsal heta niha ew ew êş me nedîtiye ji welatiya. Ne him kesê ku em wana nas dikin ne heta te dî wekî şopandin em dişopînin jî madeya ku tê belavkirin bi rastî kualîtiya wê ne baş e yanî li gorî wa salê çûyî. Ema ji ber 300 lîtrî hey destpêka em bijin rêveberiya xweser hat avakirin serê malbatê 400 lître dihat belakirin bo malbata taybet em cihê em bijin di bin sihê de jiyan dikir ew hejmara zêde tune bû madde hebû dihat belavkirin. Ema em bijin piştre berûfire bû di di ê ku ketin Di bin seha rêveberiya xweser de wekî Raqayê, wekî Tabqayê, wekî Dêrê ev na jî tevlî bûn. Ê madde madde hat ji bo giştî van kesan madde ser sê sedî. Dema pêş de em nizanin guhertin çê dibin ew na kêm zêde dibê. Biryar em bêjin rêveberiya xweser bi rastî jî keda wa û karê wan e ji bo vê tiştî heye. Em yanî guhertinên nû di va salê pêş de em bi hêvî ne ku ku çê bibin. Rêveberiyê Bala xwe dîda û yanî ew ê nerînên baş ya herî baş hem ji bo rêveberiyê hem ji bo welatiya jî wê nerînê bidê ew ê biryara wê ne baş. Pirsa dawî ez bikim, gelo karîna we heye hûn def'ek din belav bikin li bajarê Qamişlo? Def'ê ji derveyî vî sêsedî yanî. Ji bilî vê sêsedî te dît gotin rêveberiya salê par ez bawer im def'ek belav kiribû piştî çend wekî din def'ek din jî belav kiribû. Karîne we heye hûn def'ek din îsal belav bikin? Li gorî niha me got par belkî em bêjin piştî ev koçberê me ew nehatin bi me de yanî belkî ew wî taxî ez bêjim te nayê bîra min tam lê serê malbatekî ez bawer im dema ew sarman zêde hat gelek malbat astengiyê we tê de çêbûn Rêveberî dît ku meselen serê malbatekî yanî barekî tiştekî bidin wan e, ew bar jî çiqas e bi taybet nayê bîra min ez li ser bêjim. Ema gavê wilo di aliyê rêveberiyê de hene yanî di aliyê dema ku welatî tiştine wilo êşekê dikişênê rêveberî haj wê ne heye û bala xwe jê dikişînê û alîkar e bi wan re jî. Gelek spas Rêveberê Komîteya Sotemeniyê li bajarê Qamişloyê Rêzdar Mihemed Ehmed li ser van zanyariyan. Spas ser çavan. Belê temaşevanên me piştî gera me li nava bajarê Qamişlo û hatina li vê derê Komîteya Sotemeniyê ku zêdetir zanyarî bi me re parve kirin, li vê derê jî em digihêjin dawiya xelika xwe ya bernameya Dûrbîn heta xelkekê din bimînin şad û bextewar.